Temaşevanên hêja ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser dawîn pêşhatên Efrînê li stûdyo mêvandariya her yek ji Mamosta Fêsal Îsmaîl endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Mamosta Arif Şêxê çalakvan kiriye. Mamosta hûn bi xêr hatin. Mamosta Arif ez ji cem te dest pê bikim. Bibûre Mamosta Fêsal cem te dest pê bikim. Ve bêhtir ji deh rojan e êrîşa an şer û pevçûnên di navbera çekdarên Mertala Feratê û çekdarên YPG de berdewam e. Ev şerê ku dest pê kirî sedem jî çi an ku netîca çi bû ta ku dest pê kir? Bi rastî ji berê de jî ji destpêka krîza Sûriya de çêbûyî li cem me. Me wekî Encûmenî Niştimanî Kurdî Sûriya, wekî Partî Demokratî Kurdistan jî me xwestiye daîmen ku karek bê kirin yekrêziya mala Kurdî li Sûriyayê ji bo em hazir bin ji rojekî wekî vê rojê re. Lê mixabin ew na sê qonaxê giring de û cenabê serok jî tedexul kir heta me gihan sê qonaxê muhim gelekî Hewlêr yek û Hewlêr du û Duhok yek jî me xwestiye ku em hêzek leşkerî kurdî ava bikin da berevaniya miletê kurd bê kirin Sûriyeyê wextê tengavîn were ser miletê kurd Sûriye de. Lê mixabin teref-il axer PYD her ev di piştî sînor derbas dikir ev helwest nedibire serî ev peyman nedibirine serî tenê istifrad bi qerara kurdî kirin. Ji ber vê yekê li pêşiya me me berê zanî wê tiştin wa wê werine serê miletê me wê ev quwetê ku hatine mesalihê xwe di hundirê Sûriya de ev dewletê derve hatine mesalihê xwe di hundirê Sûriya de biparêzin û gav nabavêjin wê texelî ji vê weteyê bê kirin. Gelekî pêwist bû ku ew yekrêzî çûba serî ku em hemî miletê Kurd îro şîrikê berevaniyê bane û me bi hevdu re berevanî kiribane. Mixabin heta roja hicûmî Efrîn jî bûye hindek kewadirê me jî hatine girtin li ji alî va quwetê PYDê ve. Em ev canibek cê ye. Canibê di dua îro ev hicûma toranî Tirkî ku ser êrîşî ser Efrîn dike ne PYDê tenê mustehdif e. Erê Ereb dibêjin min cab el dib el kerem yanî kêt daba anî li ser tiriyê me em bînin PYD jî arîkar bû ku bi sûretê Abdullah Ocalan helo dirakir elamê PKK dirakirin tiştê wa dikirin hiştî ku bê zerîek destê Tirka de hicûmî miletê me bê kirin û dehiye jî miletê me ye her miletê me ye dehiya dehiye jî miletê me netîceya siyasatê xati ê ku PYD tê re derbas bû ev dehiya wê na diçê wek Biryara me em bi helwesta xwe, bi miletê xwe re ne, bi erda xwe re ne, bi zeytûnê xwe re ne, bi Efrîna xwe re ne wek Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya û wekî Encûmenî Niştimanî Kurdî Sûriya jî me îtîzamat jî biryar dan û me îdana tedexula Tirkî jî dikin. Em tedexula ev tedexula toranî ku pê etmaên wê di hundirê Sûriya de hene dixwaze li ser erdê weke va dewletê herêmî wekî Îranê meselen ew jî tiştên xwe derbasî Sûriya bike ji bo ku ewraqê xwe li ser mufawedata tiştna de ferz bike ser hesabê miletê me tê kirin hemî çi PYD bê çi Tirk bin ser hesabê miletê feqîr û miletê me yî belengaz ê bê xwedî maye îro. Baş e, êrîşa Tirkiyê bi kurtî derencamên çi ye? Netîca çi ye? Netîce siyasetê xatî PYD ye ya ku li wê dê rexmî em dizanin PYD yek fîşek jî heta niha bi alî Tirka de Neteqandiye. Lê her carekî sûretê Abdullah Ocalan dihildin, her carekî elamê pkk dihildin, Tirk ji kêl kar kirine nav dewletî de ku wê perya wê xelkê tesxî wê wê hedesê tesxîr bike ji salhî beryara xwe re rojê bixwaze derbas bibe ew kesên ku anha bi navê ma yusema Cêşul Wetenî Sûrî ê ku derbas dikin ji bo ku alîgerên xwe bixên mentiqa Kurda de mentiqa Kurdî vala bike ji miletê wê ne va mileta vala bikin ji Efrîn heta niha mentiqek amn û tu meşakil tê de ne û miletê der neketibû de ji bo wa jî der bi der bikin demografiya Kurdî Sûrî li mentiqa Efrîn bê guhertin. Sev wê dî xirabtir wê ne anha jî PYD îstemala miletê me dike wek dirû beşerî ji xwe re ne dergeh girtine ne ji mentiqa herbê der jî kevê ne dihêlê derkevê ên hindekî der jî dikevin paca serê xwe didin. Ew tişkî gelkî xirab çê dibê kirin. Beriya niha jî kê me berê jî gotiye wexta digot nîzamê li di li wadî bere de îtîfaqî di nav wê û û û û muarada wa de çêbû derxistin ji warî bere de anîn Idlibê me dizanî mewdûekî heye wê PYDê û û û û wa wa nîza wa hêzê eskerî berê wa bidin hev jî yan jî wa pev biguherênin. Nîzam wê pê Idlibê de muarada xwe safî bike û wê Tirkî jî kê muarada ku dibîne wek ji PYDê wane PYDê jî pê safî. Îro jî em dibînin li ser sahê jî her derîkî ve carekê 100 kesî derbas dikin, 200 kesî derbas dikin, hicûmekî dikin û dergeh li ber wa digirin. Yê ê hatî tên kuştin û ê muhacim tê jî kuştin û ê dîfaê jî dikê tên kuştin. Her du cih jî miletê Sûrî ne. Lê Tirkiye ji terefkî mustefîd e ku PYDê herin wek ew dibêjin û li terefê dî jî nîzama Sûrî mustefîd e ku ev cêşil hur herî. Belê. Em wek terefekî ji îtîlafê jî û em ji muessînê îtîlafê ne jî em şermezariya vê ve quweta hatî dikin ku hicûmî miletê me bike. Heger PYD bi aqil bifikirê, heger PYD bi aqilmendî bişuxulê, heger îş bike, gereke berî hemî tiştî wexta têza Rûsî xwe kişand, ba kiribana etrafê Kurdî werin wez'ekî nû li Sûriya çêdibe, wez'ekî nû li Efrîn çêdibe, em dixwazin hûn şirîk bin. Mamosta Fêsal, ew sînorîhatên ku têne pêşbînîkirin ji bo Efrînê çi ne? Berî di bersiva min bidê çima cem Mamosta Arif. Mamosta Arif, Efrîn di dema niha de di çi rewşekê de rewşa wê çi ye em bêjin? Ev xwenîşandanên ku ji derveyî Sûriyê têne kirin û ew xwenîşandanên piştevanî ji bo Efrînê çi bandora wan heye ji bo Efrînê? Efrîn li pêşiya cûnosaydekî mezin de ye. Gor agahî ji Efrînê tên. Taban hala mîdanî ji wek û elam û yanî xelkê tek nizanî çi ye. Yanî şer ji milet ve dûr e. Xelk gundê xwe vala kirine, hemû di Efrînê de ne û top baran dibin gund. Leşkerê PKK ketine nav gunda, barakeyê xwe vala kirine, piştî qesba wê barakana bûye, di nav gunda de ne wek û agahiyê tên xelkê ji gund diravê Efrînê. Belê. A dudiyê ev xwepêşandana bi rastî em rastî mişkilakê hatine û pîşandan xwepêşandan yan ji bo kurdiyetiya Efrînê ye yan ji bo îdeolojîkê û ji bo şexsekî ye ge haqas wekû dewletên Ewropî êdî ma ji me aciz dibin derketina me. Belê. Hana li Kolênê berî vê du roja xelkê Xwepêşandana me mena kir. Çawa ji xwepêşandanan aciz dibin? Ji ber çi? Sedem jê çi? Ji ber no dinêrin rengê muzahara derketî ji bo mintîqak topbaran dibe ber û cûnosayid kê derê. Belê. Hemû muzahara derdikevin bi rengekî eydolojî. Sûretê şexsekî ra dibe li qayma wan de di qayma îrhabê de ye. Hew hizba wî va. Belê. Li Almanya qedexekirina rajîkirina sûreta Abdullah Ocalan û alê di wî hene. Hêro ev kesê wê anla derbazî nav xwepêşandana dikir ew xelkê Efrînê her muqataat Almanî berî vê çend roja çîl Kolnê got yanê estê xwe ji ber Efrînê xuya bikin. Kesên hatin wê xwe derbazî wê wê xwepêşandanê kirin hêştin Re'îl Am li Almanî wê mizarê şaş fêm bike. Belê. Tenê. Sedem li Kurdistanê jî gelek muhawele hene û wê ala Kurdistanê pêroz li Efrînê diyar nekin. 4-5 xor derdikevin dên dehe alî YPG derdikevin. Hêza hêz hurmeta me ji wan re heger şer dikin li wê derê. Yanî bes ti ti al bêdêla ala Kurdistanê nabin. Halak me netewî hêro ger rastî em Efrînê berêvanî li ber Efrîna dikê YPG wila PYD wila çi hêz e ji bo kurdiyetiyê tu al yanî çûna ala Kurdistanê nagirin. Belê. Mamoste Fêsal, pirsa me bû berî pisma de mamoste Arif, ew sînaryoha çi ne ku yê ji boyî Efrînê têne pêşbînîkirin, ji boyî paşeroja wê? Êma em metirsiya me yê esasî ye ku ev topbarankirina mintîqa Efrînê di gund û bi dor û berê gundê Efrînê xelkê di mintîqê vala dikin. Bedîlî wê te tesrîhatê muaredeyê li Sûrî ya ku em em dibînin gelek kavnî şaş di wê meseleyê tavêjin. Em ditirsin wa ew xelkê şofînî erebî ew ê ji menatiqê ku baz dane ji menatiqê xwe di mintîqa me de tewtîn bikin. Wek ew meşrû'ê Hîzam el Erebî ku li herêma Cezîrê çêbû dixwazin li wê de jî çêbikin, dixwazin mentiqê vale bikin bikine bin kontrola kontrola mîtê tirka de, ew mîtê tirka jî bixwaz mentiqê tefrîq bikin û xelkên wekî xwe evê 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 dîndar ewê got bi alî Hizb el Edale û Tenmiyê ya Tirkî ve girêdayî ne îdeolojiyên tendurê Sûriya de û li wê mentiqê wa cîbicî bikin û xelkê tima ji ciyê wa bikine der. Ev xeterekî mezin heye û divê em lêpirsîneke zor li ser vê çêbê û karibin vê meseleyê rawestînin. Em ji ber vê yekê jî me Encûmenê Niştimanî Kurdî Sûriya roja ewilî de me dijîtiya xwe ji têrora Tirka rî kiriye ku ser miletê me çêdibe niha otarê Tirkî ku alîkariya va supayê hatkê û wî qeweta tê derbas bê wextê belkî gelka ser televîzyona jî dît ew kesê derdikeve em ne li dijî filan kesî ne. Em ne li dijî, em dijî hemî hezabê hereka kurdî sûrî ne. Yanî ew tê wata wa tê xuyakirin ku ew hatine mantîqê tehrîb bikin, ew hatine mantîqê demografiyek biguherînin, ew hatine ku qeziya kurdî Sûriya de têk bibin. Belê, ewa sînaryoyê herî sereke ye ji bo. Eva me ji tirsîna me esasî ji vê. Paşeroja Efrînê. Eva ya me me tirsîna me esasî ji ser vê ye yanî. Wekî dî mesela tirka dixwazin ku ewraqê xwe di hundirê Sûriya de li ser erdê tiştna bigirin ji bo ku ewraqê xwe li ser nîzamê Sûrî ferd bikin wekî wexta cara dî debabê xwe ayne ser Sûnê Sûrî Abdullah Ocalan derbider kirin ew dixwazin îro wê sînarî bi rengekî dî li Sûriya mentiqa me da çi bikin. A tirsiya me bêhtir jî wa derî li Derbêsiyê vekirine, li Amûdê vekirine, li Nisêbînê vekirine. Ew dergehê ku konkrîtî, ew dîwarê konkrîtî ku tirka danî dergeh jî. Bilez hebû mamoste Fêsel. Li gundê Endîwerê topavêjên Tirkiyê devera Endîwerê bi du topan kirine armanc û li hember gundê Hebilhewa dergehên ew dîwarê konkrîtî vekirine. Mebesta Tirkiyê ji berferehkirina em bêjin berê çi ye? Tirkiye hişkere dibêje, dibêje piştî Efrîn û Minbicê ez ê berê xwe bibim mentiqa Cezîrê heta ez bikim sînorê Iraqê ez ê sêh kîlometr tê de derbas bim. Meqsedî sêh kîlometr derbas bê ji bo mentiqa Kurdî ku girêdayî bi sînorê Tirkiye ve wê mentiqê demografiyên biguherênê nehêlên Kurd ser sînorê Tirkiye bimînê. Belê. Ew mentiqa Kurdî ku ji Kurdan vala bikin. Hema her mebesta Tirka ew e ku Nahêlin ku qediya kurdî li Sûriye pêş keve yan li Kurdistanê Iraqê bê. Dibêjin em dewleta kurdî li kî derê çêbê em dijî ne, ne tenê li Kurdistanê de. Ew li Cizr û Axax çêkin hikûmeta Tirkî li dijî vê ya. Berê em dizanin vê meselê. Bes em jî weke Kurd divê em li xwe vegerin. Xas terefê a terefê dî ê ku em nêrîna me de em bîn siyaseta xwe de gelkî şaş diçê. Anha di bakê nîzama Sûrî vegere, di bakê hêzê Ereb werin arîkariyan bikin. Bes Qebûl nake hêzek kurdî arîkar bê bike dî berevaniya Efrînê bê kirin. Belê. Ev ji we tê xwestin berî her kesî ne divê berê xelkê li terefê serdest li ser waqi ê li ser erdê sultan li ser erdê berê xelkê divê berê xwe bidine wê çima tu qebûl nakî xelk arîteke çima tu qebûl nakî kurd arîtekin. Belê. Ji ber heta niha PYD jî bi siyasetekî dibêje em umma demokratiyê ne tu projeyê wê kurdî Sûriya de nîne ew di alîkî de arîkar e projeyê tirkî re. Baş e, mamoste Fêsal di destpêkê de Rûsya projeyek bo PYD'ê pêşkêş kir ku Efrînê radestî rijêmê bikin. Piştî ku êrîşa Tirkiyê dest pê kir, PYD'ê bang li rijêma Esed kir ku were derbasî xaka Efrînê bibe, rijêm razî nebû. Mercên rijêmê hebûn ku derbas bê bi merc bû. Ji ber çi PYD'ê di destpêkê de razî nebû? Piştî ku ev fişar li ser hate kirin dixwest bigihê çê? Nûka bi bang li rijêmê kir û rijêm. Ya min de dîsa ez vegerim arîkara bi meşrûê tirkî re PYD îro di mesela muberrek ji tirkar çêkiriye ku derbas vê mentiqê vala bikin. Belê. Wextê vala bû mecbûr e PYD pê kişandin çimkî ne maqûl e û maqûl nîne ebeden jî kê ku hêzek karibe li beramberî dewletekî NATO de dewleta duway bi qeweta xwe ya eskerî tenê tiştê arîkar tenê tiştê arîkarî bi Bi PYD re îro istimrar bike di muqawemê de, cografya Efrîn e, xelk û berxwedana gelê gelê Efrînê ne berxwedana tenê YPG'ê weke ew tesewur dikin. Berxwedana miletê Efrînê bi temametî miletê Kurd îro li dijî vê ye. Em jî dijî vê meselê ne. Em me teblîxê hevalê xwe Seyêka kirî em dijî hecma Tirkan e li ser mentiqa Kurdî. Bes ev tenê hindek arîkarî dike divê em muqaweme bê kirin û em jî bi muqawemê re ne bê kirin. Bes ew muqaweme tenê kafî ye wê karibê ragirê yan na? Heger dewletê Ewropî yan Emrîka yan Rûsya tedexul tê de neke kes nikarê Tirkan rawestîne. Em ne li hemberî qeweta Tirkan e. Tu dewletekî wekî Sûrî nîv melyon eskerê wê hebû nikarîbû li hemberî Tirkan bisekinê. Yar Abdullah Ocalan teslîm kir bo newêrîbû şer pêr bike. Ji ber ku qewetekî zor mezin heye li cem Tirkan, dewletekî di Hilf NATO de ye, qeweta wê eskerî zor e, teqeniya wê eskerî zêdetir ji ya me Kurda timametî ye. Em dîsa ez ji vê menberê dibêjim, daxwaz dibe ji PYD'ê li vegerînekî kurdî li xwe vegerî. Heger xwe bibîne kurd, li kurda vegerê ji bo kurd bêhtir bihêrz arî bikin. Baş e mamoste Arif bê me devte dema ku dibêjin gund valekirî ne ji xelkê ango bingehên leşkerî yên PYD'ê vale ne lê Tirkiye sivîlan dike armanc ew jî ku PYD xwe di nav wan de di nav sivîlan de vedişêrê û ji ber çê dema ku derbider yê gundên sinûrî dêne bo derên aramtir, PYD li gor dawîn zanyarî astengiyan ji we re dirust dike, dawa belga ji we dike ku ji gundên sinûrî ne. Dixwazî bikê çi bû? PYD dixwaze ji xelkê re bêje ez neşkîm yanî hîn îdara xwe ez dikim û hîn komînê min hene û hîn yanî wed'ê me adî em ê berevaniyê dikin yanî. Belê. PYD tu cara heqîqet hewl nedayî, ne ji hîro de, ji roja pkk hatî damezrandin û heta niha de. Her car dibe, carekê ku me Kurdistan ava kirî, xelk tu kes nêj tanîn Tirkiyê gişt em niha yanî em mezarê wan nizanin li ku ne, zanî? Pkk tu cara rastî negotî. Xelkek ji vir direvê vê derê, ma tu esas di silhat e. Ev xelkê kê kova biçe? Deriyê Tirkiye girtiye, deriyê bi Idlibê û Ezazê re girtiye, deriyê bi rejîmê re jî te girtî, te muheribên xwe danîne ser wê derê her şexsek, ne aîlek, her şexsek bi 400-500 dolar tu derbazî wir dikî. Belê. Ma tu ji vê miletî çi dixwazî? Xelkek ji gundekî em na gundê min û ê pişt gundê min em zarokê xalê hev in. Ez diçim mala xalê xwe, divê ka komîna tekanî her muwafeqa gund bîne. Û eno kes li komînê nemayî yanê. Te vedigerî nav agirê. PYD bi va mebesta xwe xelkê dike mertal ji bo esa welew no kes tedexul ke ku tirk. Baş e, li gorî dawîn zanyarî mamoste Arif 24 zarok di navbera kuştî û birîndarkirî de çêbûne di encamdana topbarankirinê de û şer û pevçûnan de. Ji ber çi zarok yanî PYD zaroka jin weke Direk ji bo xwe bi kar tênê? Me te ta coğrafiya Efrînê hûn zanibin yanî ez ji gundekî dişim gundekî ser top tê zanê taxanî medfeiya tirka dişixulin yan teyare dişixulin yan racîmatê wan dişixulin li gundekî dikevê gund ji hev nîzîk in jî yanî yek îhtîmal ji gundekî direvê gundekî bi rê de ji tişt dikeve yanî yanî şezayê wê lê dikevin ne eno davêje tifala yanî davêje zaroka davêje qafîlak darê direvê davêje wan. PYD a mebesta me a esasî PYD madam tu zanê şerekî li ber te ye û tek tu yalî xwe re nekirin şirîkê vê şerî. Tu bi tenê ma bî sê heyvine tirka dibê ez kil te xim. Ka te çi amade kirî tu parastina miletê xwe bikî. Îro tu ew milet kirî heşargekê te kirî na hemû milet di Efrînê de kom dibê wê paşê wê ku vare. Na Tirkî tê, Tirk hudûd tê, hudûd tê wê talîb Efrînê girê ev mileta ku vare. Baş e, Mamoste Arif paşeroja xelkê Efrînê niha çi ye? Berê wan çi ye? Wallah ne diyar e. Ev siyaseta PYD tiştî diyarî ji kesî ve ne diyar e. Siyaseta pê dimeşê PYD heta niha ji tiştekî yan ji kesekî ve ne diyar e. Baş e, Mamoste Fêsel Zibê me devte heman pirsyar ku me rasteyî Mamoste Arif kir di dema niha de. Rewşa Efrînê berê wê li çi eqarek ye û xelkên di nav bajarê Efrînê ku derbider bûne ji gundên xwe berê wan li çi rewşek ye? Zanê dema ku ku herb dikeve mintîqekê de ji xeyrî xirabiyê tune. Mana herb ne avakirine, herb xirabkirine. Belê. Îro xirabbûn bi ser Efrînê de tê. Îro malwêranî bi ser Efrîn de tê. Îro miletê me talan dibe, miletê me birçî dibe, miletê me tê tê kuştin, miletê me tê birîndarkirin, miletê me bi rev jî bi dest nakeve çimkî riyê rev jî li ber girtina. Mewdûê Efrîn de çê dibe bi rastî em ji komkujîke gelkî mezin ditirsin. Dema ku îro ku cêşê Tirkî û ev ew hêzê arîkar pê re ê mertara filadek kontrola Efrîn bikin û paşî wêna topbaran bibe hundirê wê bajêr çimkî heta niha hundirê wê bajêr topbaran nebû topbaran hundirê Efrîn de çêbûye min ji zerekî gelkî mezin ez ez ditirsim weke Stalîngradekî nû li mantîqê de çêbê ki bin mantîqa me bê kirin yanî îbade mantîqê Efrîn conosaydekî mezin li Efrînê çêbe em me tirsîne ki me gelek ji vê heye ji ber vê yekê ez dîsa dibêjim heger PYD Bi welatparêzî bifikirin, heger bi kurdînî bifikirin, heger bi welatî bifikirin, ne tenê bi wek umma demokratiyê jî bifikirin ya rast ku ew dibêjin jî divê ti çareserîkê ji vî wet'î re bîn yan milet alîkar bin pê re musaedayê pê kirin cîkê amin ji wan re temîn bikin, karibin emanê ji wan re temîn bikin yan ev şerê dibên ne di mesleha miletê kurdê ye, dijî miletê kurd e, dijî erda kurd e, dijî Kurdistan Sûriyê ye, dijî hemî tiştî me ye. Ez dibêjim ew ji ber li ser erdê ne ew gunehkar in di ber de. Ez Tirk her dijmin e. Tirk her dijmin e. Em gazindî me ji Tirkan nabe çimkî dijmin e ew na. Gazindî me ji xelkê me dibe, gazindî me ji welatliyê me dibe, gazindî me heta ji erebê mintîqê dibe, heta ji cêş eva cêş li wetanî Sûrî xelkê wa hundirê Sûriya de jî ji yê tê xwestin teherukek tê kirin anha ji ser mustewa Meclis Wetanî Kurdî teheruk tê kirin. Reîsê Meclisê Kak Siûd Mela teherikê li Ewropa. Liqaatên Îtîhad Ewropî kirine li Belçîka li va dîtî kirine her ême em dixwazin ev şer rawestê. Ber şer rawestê ji bo miletê me em bikaribin biparêzin. Ême em dikarin ser cebha siyasî bikin. Çimkî cebha eskerî PYD rê nede em arî bikin. Cebha me heye, cebha me siyasî ye. Ew cebha siyasî em li Ewropa îş dikin ser dewlet mewqifê dewleta ku em biguherîn bo dextekê li Tirka bikin wî şerî rawestên. Ev e şuxlê me em ji dêy vê ji me nayê kirin. Mamosta Faysal di dema ku sivîl têne tobarkirin PYD dibêje ku Tirkiye sivîlan dike armanc û wa tobaran dike. Ji ber çi PYD serperiştiya projeyeke parastina sivîlan nake? Wela divê di vê pirsê ji war tewcîh bikin, ne ji me tenê, ne ji me re tewcîh bibê. Yê me em dibêjin wextê di herb çêdibe, qezîfa got dikeve li baregehekê, li medresekê, li camîkê, li gundekî, li harekê, ferq nake ew qezîfe ya li zarokî ket, ya li jinekî ket, ya li mêrekî ket, yan li leşkerekî ket. Topbaranek dibe wê kuştin çêbê. Mane her xirab û kuştin e ew na. Em dibêjin divê Bi lez çareserîk bê kirin, ew çareseriya hay go pê kirin divê PYD mubadir bê tê de. Mudere mubadir bê çi nexwe teherruk bê ser mesewa mistewa eqlîmî, teherruk bikê ser mistewa duwelî, teherruk bikê ser mistewa wetenî kurdî berî hemîka. Ka em çi çarê bikin? Divê kurda bikê şirîkê xwe. Heke kurda nekê şirîkê xwe, mehne xwe tu sebeba esasî go ku ev mesela tê kirin. Gelek spas ji bo mamosta Fêsal Îsmaîl endamê Desteya Rawêjkariyê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û çalakvan Arif Şêxê ku li stûdyoyê li gela min bûn. Gelek spas mamosta.